ji bo folklorê dest pêkek. Netew bi çand û folklora xwe hebûna xwe eşkere dikin. Netewbûn li ser koka folklorê tê avakirin. Dewlemendiya zimanan jî li gor dewlemendiya çandê ye. Çand bi awayekî siruştî ava dibe. Folklor meyîjî û canê civakê ye. Folklor ji nav kaniya gel-dizê di demên dûv dirêj de dibe derya. Her ferdekî civakê xwe wek parçeyek ji wê deryayê dihesibêne. Bi taybetî di demên ku dewletên netewî derketin ser rûyê erdê, mirov jî qedr û qîmetê edebiyata gelerî haydar bûn. Piştî ku împaratorî hilweşiyan, netew û komên kêmjimar pêdiviya ku xwe bi bingeheke girê ve bidin derket meydanê. Ji ber vêne her rewşenbîr kete ser şopa jiyana gel. Rewşenbîra dizanîbûn ku zimanê zelal û torevaniya paqij li ba gel e. Bi heman armancê zana û hişmendê Kurd jî ji bo ku gelê Kurd hişyar bike berê xwe dan çanda gel, yanî berê xwe da folklora gel. Ku di nav folklorê de çîrok, stran, metelok, gotinên bav û kalan, biwêj, nifir, siqêf, lorîn, heyranok hebûn. Ji bo komên ku civakê ava dikin bibin netew pêşî dibe çandeke hevpar bijîn. Ji bo vêne zimanekî zelal û zimanekî ku her kes jê fêm dike pêwîst e. Rewşenbîrê Kurd jî ji bo ku Kurd ji asîmilasyonê rizgar bibin, folklora Kurda bi Kurdan dana naskirin. Heta wê demê heya Kurda ji dewlemendiya çanda wa nebû. Erê di jiyana civakê de ev tev tişt bi kar de anîn lê awayekî dewlemend lê nenerîne.